ده 2014 çeteyên Daişê bajarê Reqqayê dagirkirin. Di wê demê de tevahî mafê jinan hat bin pêkirin û bi ser de jî çarşefên reş li ser wan hat ferskirin. Di hevdê çûtmeha 2017 hate rizgarkirin. Tarîtî di vê rojê de veguherî ronahiya azadiyê. Cîhanê hêz, têkoşîn û berxwedana jina Kurdît em behsa berxwedana şervanên yepê li bajarê Reqqayê dikin. تایبەت هیرۆ ڕزگارکردنا ڕقا پشتی 4 ساڵان دەرباس دەبێ ئەم پیرۆز دکن لەگەلێ جیهانی تەv و لەگەلێ باژارێ ڕقا بتایبەت یعنی 4 ساڵ دەرباس دەبن ژن ڕقا ئابووری دە پڕ پێشکەتن چێکرد هیرۆ هەنێک ئەم کانن بێژن کوپراتیفن چێکردن مەشاغلێ خیاتە چێکرد هەنێک کاری جنی ملی آبوری دو پر پیش کردن چه بود و ای دنجی امکانن گاوی هری کو پیروز بود دمی کو جنا رقا خود آلین سیاسی دا پشت شهادت هفرین خلف جنا رقا دی انو جنا سیاست مدار دائما تیم قتل کرن جمله دولات ترك دا جمله چتان دا انه المرأة ما كانت تقف بالشارع على ايام داعش طبعا جن دروژên ku Daeş li min bicê serwer bû, nekarîn derkevin derve, nekarîn bipeyivin. Jin nihal berxwe dide û kar dike. Piştî rizgarkirina min bicê ji tarîtiya Daişê, her sal salvegera azadkirina wê, em jinên ku em ji îdeolojiya Daişê rizgar kirin, vê rojê pîroz dikin. Çeteyên Daişê bajarê Reqqayê dagirkirin. Yekser jin kirin armanca xwe û tarîtî lê ferskir. Çeteyan jin ji nasnameya wê dûrxistin û li bazaran wekî koleyan firotin. Ne tenî ev. Çeteyên Daişê bi hezaran jin dibin navê sebî bi darê zorê bi çeteyên xwe re zewicandin. Niha jin xwe birî xistin kir û civakê birêve dibe û pêşenga civakê ye. Piştî rizgarkirina Reqa jin azad dibû herkes dizane. Pêxember slava Xwedî lê be ew pêşinyar kir ku li jinê Xwedî derkevin. Niha piştî rizgarkirinê ew azad e û rûmeta xwe girtiye. Niha ew pêşeng e. Ew rêveberê di hemî beşên civak û jiyanê de ye. Bajarê wêrankirî bi xêra hevrêtiya gelê xwe hêdî hêdî bi rihê mirovahiyê û çanda bejdarbûna civakê rûmeta xwe bi dest xiste.